Roja liberkirina cilên Kurdî bi aheng û dîlan li Dihokê hate saxkirin. Li nehî Adara her sal hatiye destnîşankirin li Herêma Kurdistanê ji bo liberkirina cilên Kurdî li hemî xwendingeh û dam û dezgehên hikûmî. Vê roja cilkên Kurdî li hemî Kurda û taybetî Êzidiyan pîroz dike û ez hêvî dikim ji Serok Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê peyameke gel Amerîka girê de û kiçên me yên Êzidî ji nav destên DAIŞ rizgar ken de ew jî wekî me vê rojê bi xweşî saleka dî sax keyne be. Ku evro roja cilkê di Kurdî ne ku ez îda ez cejn vê cejnê li hemî qutabiyan û bi taybetî mamostayê xwe û ya ji xwe re girîngtir e pêşmerga pîroz dikim û herwesa her çende sala dijî cejna cilkê di Kurdî hebû belê her çende ev sala ji sala dî cuda bû çunkî ber me hîngê aheng gêrandin belê ev sala ber karûbarên aborî em neşên çi ahenga bigerîn. Rastî ev rûke rojeka geleka xweş e. Bes pa van kawdanêt aborî piçek kartêkirina li me kirî bes her çawa bît geleka xweş e û îşallah her sal dê bi dilên xweş vê rojeyê sax keyn. Di ev sala de Rêveberiya Perwerda Duhokê belavokek belav kir ser hemî xwendingehan ku her kes azad e bi çi cilik bête dewamê. Ji ber du egeran, yek, Ji ber krîza aborî ya li Herêma Kurdistanê hê ku kur û kiçan neşan cilên Kurdî bikirin û ji ber nebûna diravê pêdivî. Ya duê jî ji ber gelek bab û birayên wan xwîndkaran pêşmerge ne nûke li sîngê cephey ne ji ber wê yekê da ku givaştin ser her wan jî nehête kirinê. Selam Balayî Dengê Emerîka, Duhok.